Dubare dem baş godar û bînerên me niha ji Helebê hevala me Ceklîn Birîmo amadeyî bi me re wê agahiyê dawî bi me re parve bike. Her wiha ji Kobanê jî hevalê me Mihemed Mistefa bi me re ye ew ê li wê derê rewşa qadê çalakiyên gel bi me re parve bike. Hevala Ceklîn destpêkê ez dixwazim ji te bipirsim niha li wê derê rewşa dawî çi ye? Encama herî dawî ya li ber destê te çi ye? Belê şeva te jî xweş be heval Şervan. Rastî heya niha heya vê kêliyê ev çend saet in ji destpêka ku êrîşê hêzên hikûmeta veguhêz li ser bendên kontrolê yê Çarxereyê El Şîhan pêk hatiye ku di encamê wê de du endamên asayîşê jî birîndar bûn. Heya niha heya vê kêliyê ku em beşdarî bernameyê jî bûnê hîna jî şer û pevçûn li derdora her du taxan bi giranî hîna jî berdewam dike. Him jî di hundir taxê de hêzên hikûmeta veguhêz tank, topên wê li ser malên sîvîlan jî heya niha jî berdewam dike. Ji xwe di encamê êrîşê ku topên giran li ser her du taxan de pêk hatiye him jî bi çekên herî giran ku ev şer û pevçûn heya niha jî berdewam dike. Di encamê wê de bi rastî hejmarek ji sîvîlan jî birîndar bûn. Heya niha li nexweşxaneya Şehîd Xalid El Fecir ew jî derman dibin. Em dikarin bêjin nêzî 16 birîndar niha hene, di nava wan de jin, zarok, ciwan hene, kesên temen mezin hene. Him jî jinek ji pêkhateyên Ereb ku temenê wê jî 57 sal in bi navê Fedwa ew jî bi rastî di encamê van êrîşên topabaranan de jî ew jî gihîşte asta şehadetê. Heya niha vê kêliyê bi rastî bêdengiyek heye ji aliyê hêzên hikûmeta veguhêz ku êrîşên ser her du taxan ku heya niha berdewam dike hîne jî bêdengiyek heye heya niha tu daxuyanî nehatine. Çima heya niha ev çend saet in sê çar saet zêdetir hene ku şer û pevçûn giran li ser vê taxê pêk tê. Hewldan hene ku têkevin nava taxê, taxê kontrol bikin. Lê li hemberî van êrîşên giran, van topên giran ku di nava taxê de dikevin heya niha jî hîn berdewam dikin. Gelê van her du taxan berxwedaniya xwe carekî din berdewam dikin, carekî din soza berxwedaniyê didin. Him jî li kêlekî wê hêzên ewlekariya hundirîn asayîş ew jî di nava liv û tevgerê de ye ji bo parastina van her du taxan. Ew jî tedbîrên xwe didin, tenê bersîfa van êrîşan didin. Ew dibêjin ew hewl didin ku wê nexwazibin êdî ev Tax carekî din têkeve bin kontrola van çekdarên ku girdayî hikûmeta veguhêz. Ew dibêjin ku em nehêlin ku kes derbasî van her du taxan bike, ewlehiya van her du taxan bike. Ew ê parastina gelê van her du taxan bikin ku bi hemû pêkhateyên xwe îro li vê derê jiyan dikin. Niha jî van kêliyan de dîsa jî em bêjin li derdora li hemî bendên kontrolê Yên taxên Şêx Mexsûd Eşrefî hîne şerê giran, pevçûnên giran di navbera her du aliyan de berdewam dike. Hêzên hikûmeta veguhêz dîsa jî ez bêjim ku bi çekên herî giran êrîşî van taxê dikin. Him jî hêzên ewlekariya hundirîn ew jî di nava liv û tevgerekî de ne. Bi rastî heya niha jî em dibînin ku bêdengî heye. Ev êrîş ku bi taybet ku îro pêk hatî di saetên nîvro de, Bi rastî eşkere ye ku peymana yekê Nîsanê bin pê dike. Çima bi taybet ev êrîş wê îro pêk were. Him jî ev tax ne cara yekê ku êrîş li ser pêk tê, him jî ne cara yekê ku di nava dorpêçê de ne. Ji 25 Êlûnê ve dorpêç li ser van her du taxan heye heya niha jî berdewam dike. Nahêlin ku tişt derbasî vê taxê be çi sotemenî dibe. Bi wê yekê nekirin lê îro roj îca Êrîş dikin, dixwazin ku taxê têxin bin kontrola xwe, sîvîlan birîndar dikin, sêvîlan şehîd dixîn. Bi rastî ev yek li pêşî çavê her kesî têye kirin lê bêdengiya hikûmeta veguhêz heye na heye tu daxuyanî, tu gav, tu tişt, tu axiftin jî nekir derbarê vê êrîşê ku bi taybet ji hêla van hêzên çekdarên ku girêdayî wan yan jî hêzên hikûmeta veguhêz ku girêdayî Wezareta Parastinê ne ev çekdar êrîşî van taxan dikin. Bi rastî heya vê kêliyê jî hîna jî ez dikarim bêjim ku di van kêliyan de hîna şer û pevçûn giran e, hîna jî tûpabaran di nava taxên Şêx Mexsûd Eşrefî di nava haretan de jî dikevin. Bi taybet jî ser malên sîvîlan jî tên. Yanî bi giştî rewşa herî dawî di van kêliyan de ku her du taxan pêk tê ez dikarim bi vî awayî ji we û temaşevanan re jî rakînim. Baş e hevala me Ceklîn Bîrîmo rewşa dawî ya ji Helebê ji me re ragihand. Em spasiya te dikin qewet bi ji te re em ê bişopînin agahiyê te yê dawî. Na hevalê me Mihemed Mistefa ji Kobanê tevlî dibe li wê derê çalakiya gel dişopîne. Lê beriya wê agahiyên ku hevala me Ceklîn daye disa parve bikim. Diyar kir du endamên asayîşê di van êrîşên hikûmeta vegoz a Sûrî de birîndar bûne. Hewl dane bi bi tank û topan êrîşî taxê kirine, dîsa bi çekên giran tax bombebaran kirine, bi hawana bi çekên herî giran, ji xwe gelek dîmen di vî derbarî de tê belavkirin. Diyar kir ji sivîlan 16 heb birîndar hene, yek jî jineke ji pêkhateya Ereb bi navê Fedwa di van êrîşana de şehîd bûye. Niha heval Mihemed li Kobanê rewş çi ye? Li wê derê çi dibe? Helwesta gel bi taybet çi diyar dike? Gel têkildarî vê yekê çi dibêje? Belê şervan şev baş ji bo te ji bo hemû temaşevanan bi rastî ji kêliya ku êrîş ê hikûmeta Şamê ya demkî ku dest pê bû li ser taxa Şêx Mesûd ku bû vîteyekî mezin ku heta niha jî berdewam dike wek ku hevala me da diyarkirin gelê Kobanê û gelê Efrînê ku li Kobanê dimîne bi hev re berê xwe dan qada jina azad li vê derê. Helwesta xwe dane nîşandan ku ev êrîş şermezar kirin, her wiha ku ew amade ne piştgiriya xelkê Şêx Meqsûd û xelkê Eşrefiyê dike bi sloganên Bijî berxwedana Şêx Meqsûd wek ku niha jî dibîsin wek ku dîmenan de jî xuya dike gel li vê derê heya vê saetê jî kom bûye û helwesta xwe li hemberî van êrîşan û piştgiriya xwe ji bo gelê Şêx Meqsûd dide pêş. Em dixwazin na helwestekî wara parve bikin ku na yek ji hunermendên Efrînê li gel me amade ye heval Ferhad li vê derê amade em dixwazin helwesta wî jî wara parve bikin. Em xêratana we dikin. Hûn îro li vê derê hûn û gelê Kobanê li vê derê amade bûne. Hûn helwestekî çawa li hemberî van êrîşên hane ku li ser Şêx Meqsûda pêk tên hûn didin nîşandan. Belê em jî wek gelê Efrîn û Kobanê îro em herikîne qada azad ji bo piştgirtiya hêzê xwe. Hêza me ya Şêx Mesûd, asayîşa me ya Şêx Mesûd û Eşrefiyê ev demeke têkilî bi hikûmeta re demkî re danîbûn ku bi hevdu re jiyan bikin di vî bajarî de. Lê mixabin car bi carê êriş bi ser hêza me de tê. Heger êriş bi ser hêza me de were ji xwe dilê me ji bona Şêx Mesûd, ji bona Eşrefiyê, Ji bo hemû gelê me lê dixe. Em jî ti carî qebûl nakin ku êriş bi ser me de werin. Ev jî gotinek pêşiya ye, gotinê bav û kala ye. Dibê heger şer hat ber derî li ser her du çava û li ser serî. Ti carî jî em ê dev ji gelê xwe bernedin, dev ji zarokên xwe bernedin. Yên ku di çepera de berxwedaniyê dikin, ev berxwedaniya ku tê kirin li ser vîn û soza şehîdan e. Bi hezaran me şehîdan e ku em bi hevdu re Jiyanekî hevbeş ava bikin. Em bi hevdu re biratiya gela ava bikin. Lê mixabin gelek aliyên di nava welatê me ya Sûriyê de heye dixwazin tevleviyek çêbikin, dixwazin di nav vî miletî de her tim xwîn bê rijandin. Hêviya me ew bû ku salê 2025 derbas bibe, em derbazî salê 2026 bibin, salekî aramî, bi salekî wekhevî, bi salekî aştî ku em bi hevdu re jiyan bikin. Carek din jî em dibêjin heger Êriş bi ser hêzê me de were, êriş bi ser hevalên me de were, tu carî em ê wan bi tenê nehêlibin. Dilê me li çeperan de ne, dilê me di çeperên Eşrefiye û Şêx Mesûdê de ne. Hêza me ew e, moralê xwe em ji wan digirin, em jî li pişta wan in ta ku em bigihînin Sûriyekî azad û aşitî berdere jiyan bikin. Her tim em ê wek gelê Kobanê, gelê Efrînê, gelê Rojhilat, Bakurê Sûriyê em ê piştgiriya vê hêza xwe bikin, em ê piştgiriya aşitiyê û aramiyê bikin. Gelek spas dikin ji bo vê helwesta we te. Belê şervan wek ku hûn dibîsin, wek ku hûn dibînin ji bi stranên coş bi sloganan ku li vê derê gelê Kobanê her wiha gelê Efrînê ku helwesta xwe li hemberî va êrîşan tîne ziman û her wiha piştgiriya xwe Ji bo xelkên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ku dide nîşan. Baş e, em ê we bişopînin hevalê me Mihemed Mistefa Qewat bi ji we re.